Niha em li mezargehê Şerfedînên li vê derê xwepêşandaneka berfireh hate encamdan. Daxwaza wê tifaqiya hatiye kirin cêbecih bikin zêdetir da ku ez xelkê wergirim. Hûn xelkê Şingalê hûn daxwaz dikin ew tifaqiya li navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bête cêbecêkirin da ku kêş û arîşên xelkê Şingalê bê çareserkirin? Belê wela em gelek memnûn in heka bête bicîkirin û umedî emn û eman çêbibe li Şingalê û Şingalê jî gelek rizalet dî û gelek edab dî û umedvî emn û eman çêbibe û umedvî yanî belkî halê alemê belkî tewîdekê tiştekê ev alema belengaz hevqas sala li van kampa de û li van çadira de rezîl bûn û heçî însanî fêde lê zêdiya Belkû hindek alî Şingal heyne li dijî vê rêkeftinê ne, ne hemû xelkê Şingal dixwaze ev rêkeftin bête cêbecêkirin. Peyama te ji bo yekê çi ye? Bi Xwedê ew can ew elaqetê me bi wan kesan nîne. Em em ê dike ne mesela li ser raya Şingalê û ser ewa Şingalê me divî xêr bikeve Şingal de û me divî eman bikevê tê û me divî ew însan heçî însanî fêde li van belengaza ku li van êzdiya kir Rebbil Alemîn duayê lê bike kî însan bo kî bi şer bo çi milet ba. Zor spas bo te. Belê li vê dirê Hejmarka xelkê jî ya amade ye, heker ez hîç xelkê wergirim, ez yê nebê tu ji me re behs bikî. Hûn çi daxwaz dikin li vê xwepêşandanê de? Ji ber hîç gelek kêş û arîşên xelkê Şingalê heyne ji ber ew biryara li navbera hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê. Bi Xwedê daxwaza me hikûmeta Îqlîm Kurdistan û merkezî îtîfaqa wan em pê radîne me digî vegerin mintaqê gelekî baş e belkî çiqekî emn û eman çêdibê. Dîsa niha vê fedrê çiqekî emn û emanî baş e bi sayta Xwedê û Qasim Şeşo mintaqa me amin e. Bes minteqe min ne wek minteqa me ne niha nekey xelkê Sîbayê, Til Izêrê, Girzerikê, Heyalê û Dicalê xaniye gelek jê newêrin vegerin ji ber PPK tê de. Gelek jê ji kiçikê dixwe tirsin bi rastî çawa fêdê dikin wasî xesarê jî dikin. Me bi rastî me bi vê îtîfaqê diradîne ev meş û kombûna me em pê diradîne bi îtîfaqê veger hindî se ser axa xwe. Zor spas. Heker hîş ez xelkê wergirim îro hestê te çi ye li vê xwepêşandanê de hûn çi daxwazê dikin heker heker tu ji me re zêdetir behs bikî. Heker hindek di heke tu ji me re behs bikî hûn çi daxwaz dikin li vê rawestanê de? Rastî daxwaza me her du hikûmet tifaqa wan biçe sera û bi rastî ev cihatê xêr şer'î derkevin ji mintiqê û ev gorê komel û ew hemû bêne diristkirin. Xelk haciz bû ve kete şeş sala da alem nikarê bê. Ne cihê wan ne safî ne. Ê bê ji Til Izêrê bê ji Xanasorê bê nikarê bê. Êke hat jî çar zarokit kiçikit pî re bin nahêlin bikevine medreseyê de wê wan zaroa xetifîn û bin bi îcbarî wê silahê kine dêzde jî la qelemê bikine dêzde silahê kine dêzde wê bibin. Rastî jî min vê tifaqî gelekit radînim biçe sera îro kombûna me ji ber wê kir. Zor spas bi wa. Li vê derê xelk ji deverên cida cida qesta mezargehê Şerfeddîn kiriye. Hejmareka mezin a xelkê li vê derê amade bûne û hemû daxwaza wê yekê dikin. Ew biryara li navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bête cêbecêkirin. Êdî ji gelek deverên cuda cuda ê Şingalê îro qesta mezargiyê Şerfeddîn kirine û xwepêşandaneke aştiyana li vê derê hate encamdan. Kesayetiyên Êzidî, rehsiviyên Êzidiya ji gelek deverên cuda cuda jî li vê derê amade ne.